Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan. Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Eger Xwedê hez ket ev care jî dê behsî sê tiştê dîkeyn ku dibine sebeb mirov pê biçîte biheştê û daxilî biheştê Rabbil Alemîn bît Ezze ve Cel. Ew jî ew in, ew ê Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu ve selam di gotineka xwe de behs jî kirî û gotî, Ez zamin im, kefîl im, bi qesrekê li rexê biheştê bi wî kesî yê cîdalê bihêlîtin eger xwe yê heq jî bîtin. Û ez zamin im, kefîl im, bi malekê, bi qesrekê li nîveka biheştê bi wî kesî yê direwê bihêlîtin eger xwe bi sehbet û yarî jî vebît. Û ez zamin im, kefîl im, malekê, bi qesrekê li bilindahiya biheştê bi wî kesî yê exlaqê wî yê can bît û exlaqê wî yê taze bîtin. Ji ber hindê mirov direwa bihêlît, direwê neket û mirov cîdalê neketin û mirov exlaqê xwe can û taze ketin. Diger Rabbil Alemîn Ezze ve Cel gunehê beramber wî neket, şukra ni'metê wî biketin, exlaqê mirovî digel xelkî û alemê can û taze bîtin. Ev dê bine sebeb ku mirov daxilî biheştê Rabbil Alemîn bît Ezze ve Cel. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Ramadan, Ramadan, Ramadan.